Êvara dembaş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Şaredariya Bajarê Qamişlo ragihand ku ew dest bi helmetek yan kampîneke li dijî belavbûna moriyên spî anku gêrikên spî gelo ev çi cûre ji kêzikanê çawa bandorê dike bêhtir agahî di derbarê vê mijarê em ê nas bikin ji endamê Nivîsgeha Cîngehê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo Endezyar Mihemed Faris bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş birêz Mihemed. Roj baş Serçava. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê helmeta han bikin, vê hemla han bikin ya ku we dest pê kiriye li dijî moriyên spî, gêrikên spî. Destpêkê em nas bikin ev çi kêzik in, mamoste çawa bandorê dikin, çawa belav dibin, em ji te nas bikin. Temam. Ev gêrikê spî ya ema şekil am gêrik 12,000 new gêrik hene. Bes bes ema ev gêrikê spî evana xeyrî gêrikê ku em wan nas dikin, gêrikê menzilî, gêrikê mala. Evana tebîeta wana li cewê retib digerin, di bin dara de ne. Xîza wanî esasî ser dara dixezin. Belê. Dara kevin bin de ya esasê kevin bin de xera dikin. Yanî dar emrê wêna çend sal bijî di xîlalê şev û rokê de Tesîr kamil dixwin. Bandorê dikin. Baş e mamoste niha şaredariya bajarê Qamişlo ji xwe da zanîn me jî anî ziman ku dest bi vê kampînê kir. Ev hemla han dest pê kirî ji ber ku ev gêrikên spî derketine yan jî ji bo parastinê, wîqayetê. Sedema vê hemlê çi ye? Sedema vê hemlê yanî ev gêrikê spî Mere parastina şînkaya bajar jê neke întîşar dibe. Aha, niha derketî li hin cihan li bajarê Qamişlo ku ev gêrik li hin cihan derketî. Ji ber vê yekê jî we dest bi vê hemlê kirî. Em me li me li sê ciya me dît, me hemle dest pê kir. Li ku derê mamoste ev hersî ciyên ku ev gêrikên spî lê derketine? Ê yekemîn ji ji Medînet Şebab yanî ji hedîqa hedîqa am tê naskirin li Qamişlo. Belê. Heta heta dawiya Minesef. Ewaya musab bû û li Siyahî jî Minesefê Siyahî jî ew jî musab bû. Wekî din derin di hîzamê de ne ew jî îsabe lê xistiye, ev gêrkê spî ne. Baş e. Niha li van her sî ciyan tenê we şopand ku ev gêrik niha henin. Ji ber bawer im cûreyên wê henin ev gêrikên spî. Ji kîjan cûreyan we şopand, li ku derê ji dar yan axê ev gêrik êrîş kirine, derketine? Ji ji hedîqê derketin. Belê, cûreya gêrikê kîjan mamoste bêhtir bandorê li qurmê dara kiriyê, di nav axê de belav bûye? Na, li qurmê darê. Qurmê darê çawa dike qulqulî dike û û xuyanî dike qurmê na wilo wek şopê heriyê li ser hene. Belê. Ev gêrikê spî tenê vî hawî dike yana ti heşera din vî hawî nake. Qurma qulikên çê dikin lê de û te got her wekî axê li pişt xwe dihêlin ji bo em nîşaneyên wê nas bikin. Evaya ifrazatê wan yanî nîşana wê ye ji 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 qurm di ji bin axê de derbasî darê dibe heya darê. Tev dî qulqulî dike. Aha. Çawa tesîr. Darê menî ê mezin me dît. Belê, kerem bike. Darê menî mezin me dît yek bi du yekê de hişk dibe. Em derketin keşfê. Di keşfê de me xuyanî kir û ev gêrkê spî hene. Darên mezin kîjan cûre ji daran mamoste? Darên bi ber yan darên. Din kîjan cure ev gêrik erma yanî êrîşî wan dike, tehda li daran dike. Cureyek taybet heye ji dara gelo? Na, hedefa wê na gêrkê spî hedefa wê na dar e. Ne yanî new jêr ne muhim e. New jêr ne muhim e. Xîza wê na li ser dara ye. Belê. Niha hûn çawa kar dikin ji bo bidawîkirin yan kontrolkirina belavbûna ev gêrikên han? Îcraatê we çi ye? Me me derman anî me jêr daniye û mubîd heşerî yê. Belê. Û û mueqim fitrî jî heye ew jî axê teqîm dike. Yanî ji bo cardî lê venegere. Belê. Û em dişopînin. Belê. Niha ev gêrik ji bo min ji xelkê jî bidin zanîn ne tenê êrîşî axê û daran dike, li gorî tê gotin ku êrîşî textan dike, dibe ku di nav textan de hebe, li malan jî hebe. Ne wilo ye mamoste? Li mala deriyê text, medxelê text ana li dewletê Ewropî bînayên wan hene text in, bi texta çêdikin. Belê. Ev gêrkê spî bînayeta dixîne erdê. Ca ê me li cem me esasê me baton e bes yanî xuyanî dike gava gitê kev derya de jî xuyanî dike. Taban tabqê ewil hewşê erebî bin. Niha mamoste ji bo em nas bikin te hinek xal anî ziman di derbarê hûn çawa niha hewl didin em bêjin pêşî li ber belavbûna van gêrikan bigirin hinek mobîdê heşerî hûn bi kar tînin teqîmat ev yek bes e gelo ji bo belav nebe? Ev yek qedayê ser wan dike. Ji ber ku niha em bêjin cihekî taybet hatî belav belavbûn ev îcraatê we bes in gelo? Em em dişopînin. Heta ana îcraatê me baş in. Me qeda ser kiriye. Devera devera em lê jî bibînin em ê qedayê ser bikin ji bo ne. Belê. Baş e niha şîretên te ji bo kesên ku li me guhdar dikin, çi kesên muzarî bin, xwediyên erda bin, çi yên ku bo malan jî ji ber ev gêrik ne tenê ev cûreya han ji gêrikan gêrikên spî ne tenê bandorê li dara dike, di nav axê belav dibe, Tenê ji li textan jî dixe. Tu çi şîretan ji wan dibêjî ji bo hayê wan ji wan hebe eger ev cûre ji kêzikan derkevin li ba wan nîşaneyên wê hebin tu çi dibêjî ji wan re? Xwedê mamosta Delal ez ji wan re dibêjim yanî darê wan şînkayê wan a heger di şev û rokê de hişk bû û qurmê darê xuyayî yanî qul dikin ew gêrik qul dike û wek heriyê li ser qurm xuyanî dike li ser wan qula xuyanî dike. Belê. Wê çaxê divê tedbîra xwe bikin, mubîdatê heşerî bînin û û dest bi îlaca êna bikin leno ji bo ji wê darê ne neqlubi darin din neqlubi şînkayê wan. Belê. Tadê li wan neke. Jixwe ev cureya han ji kêzikan cuda yî ji ya ku tê gotin bi erebî esûs ewa ku texta dixwe. Na vaya ji gişa cuda yî. Gêrkê spî afak ji afatê, heşeratê, jêr dibêje enneml el ebyed el mudemmir e. Di şev û rokê de darê eşk dike. Mijara ku zû ev dar eşk bibe dibe nîşaneyek yan zû te'delê tê, nîşaneyek ku dibe ku ev afa lê ketiye belavbûna gêrikên spî. Ew jî wek mesela mêşê hingiv e, melîka wan heye, sirbê wan heye. Gitê li darê datîne, li qurmê datîne, teqrîba 50 mitreyî di bin erdê de ye. Waya li ser wecê erdê xuyanî nake. Yanî bi çava tu nabîne. Ji ber vê yekê dibêjin gelekî ne hêsan yek nas bike destpêkê de. Erê ji bo vê yekê yanî. Çilo îsabel ba me re xuyanî dike? Dara şîn e, ne wextê weşandina wê di şev û rokê de hişk dike len û qurmê wê tev dî dixwe. Belê. Tişkî ji esasê darê re nahêle. Belê. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji mamoste yan tiştek min nepirsî xalek kerem bike. Saeta we xweş be û gelek silavê min ji qenata we re heye. Gelek spas. Gelek spas ji bo te endamê Nivîsgeha Cîngehê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo Endezyar Mihemed Faris bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.